دليل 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 ومتراني متران عيسى الدريد راتر ماي جبونا ميدا ما بابلا علي طول غازي شرك داني ev demu her deme xoş min hevalno. Hevîdarîmûn hemû başin. Em îro li dêra Axtamarayê ne. Dêra Axtamarê di nava gola wanê an behra wanê de li ser giravekî biçûk e ev derdêra Axtamarayê ye. An go dêra Axtirmanê jî hinek dibêjin. Ev girav li hemberî bajarê wanê navçeya Westanê ye. Westan bajarekî biçûk navçeyeka biçûk ya bajarê wanê ye. Tam li hemberî vê navçeyê girava Axtamarê heye û li vê derê dêreke navdar ya dîrokî heye jê re dibêjin dêra Axtamarayê. Wekî ku hûn dibînin ciyekî gelekî xweş e li hemberî gelek gaz û gir û çiyayan û behra wanê. Ev dem û her demê xweş bin.